گوتوبêjê Wezareta Derve ya Amerîka dibêje ku Amerîka di gotûbêjiyan de li gel Tirkiye derbarê avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê berdewam e. Di çarçoveya Kongreyekî Rojnamevînî de Morgan Ortagus gotûbêjê Wezareta Derve ya Amerîka ragihand ku hîna gotûbêjî derbarê avakirina navçeya aram li gel Tirkiye berdewam in û bi tu awayekî behsa rêkeftinê li gel Tirkiye nekir. Her wiha Ortagus tekez kir ku pêwîst e penaberên Sûriyeyên li Tirkiye dimînin bi arazoya xwe vegerin, nek bi zorê û pêşveçûn di gotûbêjiyan de derbarê navçeya aram hatine pêkanîn. Weke Wezareta Derve ya Amerîka daye zanîn, di dema niha de ew bi du mîkanîzmekê de digerin ku metirsiyên Tirkiyeyên ewlehî nemînin. Ev gotinên gotûbêjê Wezareta Derve ya Amerîka di demekê de tên ku di çend rojên borî de Recep Tayyip Erdogan serokê Komara Tirkiye lêdwaneke rojnamevanî de ragihand ku piştî sê rojan ji civînan Amerîka û Tirkiye derbarê navçeya aram gihiştine rêkeftinê. Her wiha Erdogan ragihand ku di rêya jora operasyona hevbeş pêngav ji bo avakirina navçeya aram wê werne avêtin.